شێخێکی ماه بە هەلا گەنجێکی ماه بوو دۆرە ساڵا 1970دا li Diyarbakirê dixwînê kurê şêxekî ji vê dora Mêrdînê wanaya. Xeber jê tê dibê olah bavê te neysaxa, bavê te dibê navê Xwedê em xwîne şêx. Kazê şîlo ku milner gora serê min a. Rabê wekî çê cenazê bavê xwe şîşek Iraq diştê berîka xwe dibê ezanî wê li pêşiya me. Ji bona ku belah xwe ji min vekin û min nexwîne şêx. Ez ê Iraqê şanî wan nadim. Berî govu gihêgûn dibê mirîdê şêx lev digihîne hevdî yekî rihawî dirêj derkeve ser kevirekî. Dibê ber eynê Muhammed salavat vayê şêxê mehat. Ew xurt derkeve ser kevirekî dibê gelî gundiya gelî bira bi Xwedê dibê bavê min şêx bû, kalkê min şêx bû, lê bi Xwedê ferqa min û wetin e ez xwe ne şêxim. Ew tiştê hat min nabin. Ez dixwazim ku min bela xwe ji min vekir. Ê Sofî derkevê ser kevirê xwe peyana bê dibê haşa haşa em zanin tu kî ye, tu kurê kê ye, tu ji ku sulalê hatiye. Bavê te jî şêx bû, kalê te jî şêx bû. Ê dibê heyra meyzênin havaya şîşa Iraqê di berîka me de ya. Dibê zilamê misirman û dîndar Iraqê navexwe. Ê Sofî dibê heyra estağfirullah ew na ne Iraqa. Ne Iraqa. Ê dibê heyra ka berdaqekê û hinek avê em ê tevlî hevkin got spî nebe û zanbû ku ne Iraq. Hinek Iraq berde nava avê di berdaqê de spî dibe dibê meyzêna av spî bû meyzêna Iraqa. Ê Sofî dibê Hakka mentu billah dibê dikarê spî jî bike, dikarê soh jî bike, dikarê keskî jî bike. Ê dibê heyra ka mirîdekî bêhnin em ê peşekê dinê got serxweş nebe û zanbû got xwe ne Iraqa. Welhasil hinek ji vê Iraqê dinê Sofî diçe kê. Serxweş dibe, dibê meyzê serxweş bû. Got Ê Sofî carkedî got Hakka mentu billah dikarê dîn jî bike, dikarê serxweş jî bike, tu çilo bike dikarê bike. Vêca kuruk îtiraz dike dibê heyra madem şêx wisa carî şêx.